Li Hesekê heşt roj in nivîskar, helbestvan, wêjevan beşdarê hefteya wêjeyî dibûn, îro roja dawî bû. Hin biryar li ser pêşxistina wêjeyê hat dayîn. Di roja dawî de gelek nivîskar, helbestvan, wêjevan û nivîskar beşdar bûn. Li wir beşdaran rojeva hefteyê nirxandin, nêrînên xwe anîn ziman, nîqaş li ser hat kirin. Piştî nîqaşê hefte bi hin biryaran bi dawî bû. Di biryarê de ev tişt hate gotin. Piştgiriya rexneya wêjeya akademîk û avakirina hevkariyên çandî di navbera tevahî pêkhateyên Sûriyê de, xurtkirina ragihandinê di navbera nivîskarên jin ên Sûriyê de li seranserê herêmê. جدا لكي لا تموت هذه الأعمال، لكي نعلي من شأن الكتاب، نعلي من شأن المثقف. في كتابه طبقات فحول الشعراء أن رجلا سأل خلف الأحمر وهو Niha jî programa xwe em berdewam bikin. Xwendina çîroka heye lê beriya wê em helbest ji helbestvan Ferhadê Merdî em guhdar bikin bera kirin. Ku ez winda dikim min ji xwe re kiribû tespîh. Ne daha jî hebû û ne wekû min dizî. Ê çi pê ve ya kêliya ku em ji hev dûr kevin ez selewatên azadî ji wê te bidim û têkevim zikra te. Ji xwe ku çalakî nêzîk be di derengiya êvara de em ê têkevin ber berê xatira û ez ê beriya te bikim. Û bi derfetên derbirîna azad nebe û nivîskarên ku nerînên xwe bi azadî vebêjin. Di semîner û gotûbêjan de hat destnîşankirin ku pêwîst e wêje û wêjevan hewl bidin bandora salên çewsandinê ji holê rakin û bibin pireke di navbera çandên cuda yên vî welatî de. Mijara duyem li ser pirsa wêjeya jinê li Sûriyeyê bû ku di du rojan de pêk hat. Semînerek bi serenavê Jinên Nivîskar li Sûriyeyê arîşeyên weşanê û naskirinên di civaka mêran de û panêl bi serenavê wêjeya jinan di navbera Şamê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de cudahî û xalên hevbeş hatin pêşkêşkirin.